Endama Koordînasyona Kongra Star Elîf Hemo derbarê rola jinan di pêşengtiya Yekîtiya Neteweyî de axivî û da diyarkirin ku jinan roleke serenge di nava Yekîtiya Neteweyî de lîstin û got, Pêşengtiya ku jinan kiriye îro li nava herêmê ku pergala demokratîk têye birêvebirin yek ji berhemên fedekariyên jinan e. Jinên ku beşdarî Kongra Netewî ya Kurdistanê bûn, di heftê Tebaxê de li bajarê Qamişlo yekem civîna xwe li dar xistin. Endama Koordînasyona Kongra Star Elîf Hemo mijarên herî girîng ên di civînê de hatin destgirtin nirxand. Elîf Hemo diyar kir ku jin her dem di avakirina aştiyê û yekkirina refên Kurdan de roleke bihêz lîstine. Bi pêşengtiya jin di milê di Sûriyekî ne navendî de were çareserkirin. Elîf Hemo ragihand ku Konferansa Yekîtiya Kurd û Konferansa Ewilî ya Jinên Kurd a îsal hat lidarxistin, di bihêzkirina ruhê neteweyî di navbera partî û rêxistinên Kurd de Xaleke giring a werçerxê ye. Ji bo ku pirsgirêka Kurd bi awakî demokratîk çareser bibe, pêdiviyên bi hemû partiyên Kurdan, rêxistin, sazî, yekîtiyê xwe di asta netewî de hîn xurtir bikin. Elîf Hemû da zanîn ku di civînê de çar komîteyên sereke yên Her yek ji wan xwedî berdevkeke hatine damezrandin. Werin avakirine. Çar komîsyonên esasî di hundir civînê de hatin nîqaşkirin û berdevkên wan hatin diyarkirin. Elîf Hemo anî ziman ku mîsogerkirina Yekîtiya Neteweyî ya Kurd ji bo bidestxistina yekîtiyeke berfireh a di navbera hemû pêkhateyên Sûriyê de Riya sereke ye. Yekîtiya Netewî a Kurd ev tê manê yekîtiya hemû gela ye. Tê tê manê yekîtiya hemû jina ye. Azadiya jinê Kurd azadiya hemû jinên Sûriyê ye. Azadiya hemû jinên Rojhilata Navîn e. Endama Koordînasyona Kongra Star Elîf Hemo di dawiyê de destnîşan kir ku Bersiva ji bo banga Rêber Apo a Aştî û Civaka Demokratîk rêya herî rast a pêkanîna yekîtiya neteweyî ye û jin di şênberkirina vê bangê de berpirsyariyekê dîrokî bi cih tînin. Ku pêngava Rêber Apo dest pê kiriye, pêngava Aşitî û Civaka Demokratîk bi hemû mila de ê vê pêngavê hemêz bike û ê pêşengtî bike, ne tenê xwedî lê derbikeve.